Projeya perwerdê li herêmên Kurdên Sûriyeyê yek ji mijarên herî nakok e di nava civakê û aliyên siyasî de. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê sê rêbazên perwerdê hene, ji bilî rêbaza rejîma Sûriyeyê û rêbaza UNICEFê ku branşên wan bi zimanê erebî ne, rêbaza perwerdê ya zimanê dayikê ya Rêveberiya Xweser jî heye. Hevseroka Desteya Perwerdê li Herêma Cezîrê Rohat Xelîl dibêje, yek ji stûnên bingehîn ên Rêveberiya Xweser sîstema perwerdeya bi zimanê zikmakî ye û rêbaz û branşên xwendinê li gorî pîvanên zanistî yên navdewletî hatine amadekirin. Bo perwerda xwe bi hersî zimana pêşkêş bike, amade bike ji bo hersî pêkhateyê ku li vê derê jiyan dikin bi kurdî û erebî û suryanî. Pirtûkê me û minhacê me yê ku hatine hazirkirin ji xwe ji refeyek heta duwazdehê û niha peymangeh û zanîngeh wa jî ji xwe ew jî di nav kar û xebatên xwe de ne. Bêguman wek ku me got sîstema me pir çand e, pir ziman e. Ne wekî ku berê em fêrî perwerdeya ku em yanî berê ku dihat dan li vê derê yek çand bû, yek ziman bû. Li aliyekî din, beşeke niştecihên vê deverê tevî hin aliyên siyasî sîstema perwerdê ya Rêveberiya Xweser napejirînin û red dikin ku zarokên wan di dibistanên Rêveberiya Xweser de bixwînin. Rêvebirê Ofîsa Ragihandinê ya Encûmana Niştîmanî ya Kurdî ENKS Hesen Remzî dibêje, Tu naskirin bi Rêveberiya Xweser tune ye û tenê rêbaza perwerdê ya dewletê û UNICEFê rawa ye. Ya dî tu danbêdan pê tune ye. Li gor yasayên nêvdewletî ne ne gotine vê zarok bi zimanê dayikê were xwendin û fêr bibê. Lê gotine divê zarok jê re xwendin û zanistî jê re were pêkanîn da ku jiyana xwe derbas bike. Tu welata de çê nebûye rêveberîk xwecehî. Bêjê ez xwendina wê dewletê ya fermî ez ez napejirînim. Li herêmên Rêveberiya Xweser ji sala 2014 ve perwerde bi zimanê Kurdî, Erebî, Suryanî tê dan. Li gorî amarên Desteya Perwerdê û Fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, sîstema perwerdê li 4797 dibistanan hatiye cîbicîkirin. Her wiha 860,728 xwendekarên her sî qonaxên xwendinê hene û 42,187 Karmend û mamosteyên vê projeyê birêve dibin. Xezalê Dirbas ku beriya şerê navxweyî li Sûrî mamoste bû di dibistanên rejîmê de. Niha ew jî mamoste ye di dibistanên Rêveberiya Xweser de. Dibêje, gelek cudahî heye ku mirov bi zimanê xwe yê resen fêrî zanist tê bibe, dûrî mijarên siyasî. Xewnek bû ji me re ku em kurdî bixwînin lê em karin bêjin di vê dema ana di zarokê me kurdî dixwînin gelek rehetî heye bi rastî perwerde ew perwerde ye çi erebî be çi kurdî be heme dewlet bi zimanê xwe dixwînin lê zimanê me ji me re wek xewn kê bû bi rastî gelek cara me xwendina xwe erebî me temametî kir me kir lê gelek pirsgirêk bi me re derbas bûn. Li gorî çavdêran, pirsgirêka perwerdê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûye cihê pêşbaziya siyasî di navbera aliyên cuda de. Çavdêr diyar dikin ku divê projeya perwerdê dûrî mijar û pirsgirêkên siyasî be. Her wiha hemû alî di jêr sîwana UNICEFê de li ser rêbazeke perwerdê yekgirtî li hev bikin. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.